Piştî heftiyekê ji guftogowan nabîna Encûmenê Nîştîmanî Kurd û şanda TEV-DEMê de li Herêma Kurdistanê ku di bin çavdêriya Serok Mesûd Barzanî de encama rêkeftina lihevhatinê hate imzekirin di 22 ê meha dehan 2014 an de. Xelkê Rojavayê Kurdistanê nerîna xwe wiha pê nirxand. Sebes in û ser erdê jî her tişt pêk were. Ji ber bi rastî milet gelekî êşa heye û şeperze bû. Ev rêkeftina he belkî dilê xelkê xweş kê xelk vegere welatê xwe careke dî û em hemû jî dibînin yanî çawa dewletê mezin û alîkariya me dikin û çawa Serok Barzanî bi hawara Kobanî ve çû. Ji ber vê yekê em dixwazin ku em vê firsê em hajî hebin. Xweş in îro bi îtîfaqiya neqeba her du meclisê Meclis Wetenî Kurdî Meclis Xerbî Kurdistan îro bi qiyada Serok Mesûd li Barazanî çêbûye ji bo xatirê qediya Kurdî û ji bo xatirê dîfaa miletê Kurd ji bo hevbendiya miletê Kurd xaseten ev şerê hovanî li ser miletê me çêdibe ji bo vê xatirê vê vî şerê hinê Em dixwazin ji her du meclisê xwe ku ku biryarê xwe hemû ke li vî ser erdê waqia jî bibine bibine serî û tev de bibine yek û em disê xwe bidine hevdu û em tev de şerê vî vî vê va DAIŞê hovanê irhabiyê la exlaqî bikin. Di vê helkeftinê bûn di vî wextê hestiyar re ji ber ku niha îro roj miletê Kurd gelekî bi hacetê dan û standinê bû û nêzîkayiyê bû. Ji ber berê de dibêjin ku miletê Kurd nebê yek wê bi ser nekevê. Ji ber wilo jî em îro me dît di şari'ê de bi hereka siyasî, milet, kesê serbixwe hemû jî di cihê di rehetiyê de ne. Teban li vê dê jî spasîka gelekî germ milet em dibînin ji Serok Mesûd Barzanî re ew wê spasiyê dişînin ji ber wî karî bû ku ma bigihêne hevdu di vî wextê Xweş in ev tevgotina hinê ji neqeba xwe de çêkirin. Îro ser waqa ev çita hinê gelek em gelekî kêfxweş in. Ev xetwa hinê geleke ne niha bûbana. Geleke berî niha û beriya salekê û du sala jî ev çita çêbûbana. Di dê va tiştê nê, di dê va turîstê nê, di dê va ev munezematê gelekî pîs îro di nav me de xwe. Roj rojeke mubarek bû ser Kurda de hat. Bi yekîtiya her du her du encûmanê Kurdî li Hewlêrê û li Dihokê ev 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 yekîtiya ha çêbûna miletê Kurd a. Bi yekîtiya Kurd em dixwazin ne ew yekîtiya berê ku negihat ti merhela pêşketin li nav miletê me yê Kurd a. Em dixwazin ne ku inu em her keskî inu çi li pêşiya wî çi ne li pêşiya wî ye. Em dixwazin her keskî gor wacibê xwe rabê lê nu ev mentiqa me mentiqeke muerreda ji xeterê de heke îro li Kobaniyê sibe li Qamişlowa û li sibe li Dêrikê ye. Hêvî û omîdên xelkên Rojavayê Kurdistanê bi vê peymana navbera her du birayan pir geş û şadî dibû. Nexasim di vê qonaxa pir nazik û hestiyar de. Wek diyar e milet bi tevayiya xwe çavdêrî cêbecêkirina hemî xalên ku di vê peymanê de hatine emzekirin. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.